Merheba xwendevanên Zanîngeha Dîcleyê û Firatê. Bi xêr hatin. Îro mijara me li ser pêkariya. Pêkarî, exercise. Bi rastî ez kurdiya exercise nizanim. Exercise îngilîzî tişta tekrar bike ku tu pê bielimî. Lê ez li ser fikirîm ku kurdî de heye. Ez ê pêşî ji we re pêşgira pê bidim danasîn. Dewra em ê sê pêkarî bifikirim, di deqa sê deqa dewra em ê dest bi şixulê xwe yî zanistiya kompîterê bikin. Gelo pê çi ye li kurdî de? Pê wekî mînak pêxistin. Em dibêjin bi wê bixe. Li wir de bi wê heye. Ew peyva bi wê tê cem hevdû dibê pê pê bixe û dûre ew dibê pê xistin. Heman mînak di pêdivî de jî heye. Bi vê divê heye. Bi vê divî heye. Em hewceyê wê tiştê ne mana wî ew e. Ew bi vê dibê pê pê divî heye. Pêlistin bi vê re bilîze bi vê bilîze bilîze. Ew bi vê dibe pê û bilîze pê bilîze. Pê bilîze. Dûre dibê pê lîstîn. Pê lîstin. Hûn dibînin ku ev peyva pê bi aslê xwe bi wê ye. Em bi wê çi dikin? Bi wê tişt nadikin. Bi wê here tişt nabike. Bi wê here karkî bike. Bi wê here bilîze. Bi wê here tiştê dîn bike. Bi wê kar bike. Bi wê kar bike tişta re mijûl be. Pê kar bike. Em çi re pê kar dikin? Tiştê ku em dixwazin ser wêna bi kar bikin. Li vê mînakî de em ê ser dorvan kar bikin. Yan jî pê kar bikin. Bi vê bi dorvan, pardon, bi dorvan em ê dorvan kar bikin. Bi wê kar bikin. Dor bi dorvan pêkarî bikin. Pêkarî em ê exercise bikin. Tişta tekrar bikin. Belê. Niha vê peyvê me vê peyvê eşkere kir pêkarî. Niha me pêkariya dorvan dorvan bikin. Pêkariya dorvan. Gelo kam çi bikin? Ka ez yê mînakî bidim. Ez dixwazim sê koşekî wisa bikim. Belê ew qabesa. Ka serim wî alî. Em wêna jî bikin text. Yani jî Bira ewro bimîne tişt nabê. Belê em dixwazin bi riya dorvan, bi kararîna bi karara anîna dorvan em dixwazin vî tiştî print bikin, tişkî wisa bikin. Ka mîna analîz bikin, rêza yekemîn de yek heye, rêza duyemîn de dido heye, rêza sêyemîn de sê heye. Ka mîna bipirsin, binivîsînin. Eger rêz yek bê, çapkirin jî, çap jî dibê yek. Yek heb çap dikê. Heta kengî, heta yekî. Heta, heta kengî, heta yekî. Eger rêz dido bê, tu heb çap dikê, çap do ya. Heta kengî, heta ew dibê dido. Heta rêz sê bê, bi heman tiştî çap jî sê dibê. Heta kengî, heta ew jimar bibê sê, navbera yek û sê de çap dikê. Wisa diçê em bêjin em gihan n. N heb ev ê çap bike. Rêz em bêjin n e. Çap çend heb ev ê çap bike? N heb. Heta kengî? Heta ev ne rast e. 1 2 3 4 5 6 7 û heta enê. Heta kengî? Heta ew bigihê enê. Neyê. Niha me analîz kir ka em vê neqlê ça bikin. For em bêjin n n 5 e. Heta 5ê divê em ça bikin. Em ê çawa ça bikin heta 5ê? For e in range 5 print n pardon ne n ev i ye. Divê ev i bê. Ka em sekinin. Hinkî hêdiya. Belê yanî pêncê kê melê birawlo bê tişt nabê em ê dora wî ne hal bikin. Lê ew rêz rêz çap kir her rêzî de yek jimar em wêna dixwazin cem hevdû çap bikin. Belê eger ev pênc bê Em bêna jî bikin en. Pênc heb çap dike. Em bîna bikin deh heb çap dike. Em bîna bikin çar heb çap dike. Belê. Çend heb me dixwest çap bike? Ew qas me niha ew karî ew qasî çap bike. Niha em dixwazin em bêjin rêza çend heb rêz em dixwazin çap bikin? Rêz em bêjin 10. For k in range rêz û em dixwazin her carî ew k bibê n. Rêza yekemîn de yek car, rêza duyemîn de du car çap bike. Ka em biceribînin. Hemû cem hevdu çap kir. Davî de em ê print new line bikin. Em ê wisa bikin yan jî vala bê. Waye we dît. Niha me çap kir. Lê em dixwazin ji yekê dest pê bikin. Em mîna yek zêde bikin. Belê. We dît ku me heman mînakî çêkir. Heta li vir mesela şeş, heta şeşî çap dike. Em mîna bikin şeş. Heta rêza şeşî. Em yek lê zêde bikin. Belê. Niha çêbû. Em eger ev şeş bê divê em li vir yek lê zêde bikin. Pardon, yek lê zêde kir. Şeş bê heta şeşê çap dikê. Heft bê heta heftê çap dikê. Em bêjin 20 heta bîstê bê çap dikê wedî. Çê bû. Hinkî wilo xwar bû ji ber ku piştî dehê di jimar heye. Belê, me mînakek kir. Ka mînakek din bikin. Vê neqlê em çi bikin? Pardon. Em bêjin ku bira bereva jî bikê. Yek, do, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh û dûre jî heşt heb, dûre heft heb, şeş, pênc, çar, sê, du, û yek. Em wisa sêkênarkî wisa çap bikin. Ka em dîsa analîz bikin. Eger rêz yek bê jimar çend heb jimar çendîn çendînî em bêjin çendînî çend heb pardon çendînî ne heba ne û ez bawer me qas besa. Eger rêz do bê çendinî heşta. Eger rêz sê bê çendinî hefta. Hûn dibînin ki eger em vana serde bikin her tim dibê de. Heşt do dibê de. Heft û sê dibê de. Ev ê alîkarî bikê me. Çendinî çar bê Divê em şeş heb ça bikin. Em werin ê dawî. Çendinî rêza em ez bawer me nehemîna. Neh bê em ê yek heb ça bikin. Belê. Em bêjin ki rêz neh heba. Pêşî em dixwazin Çend heb ça bikin wêne hal bikin. Dûr em ê rêzê hal bikin. Em dîsa em bêjin ke pênc heb nava rêzkî de ça bikin. Em dixwazin yek, do, sê, çar, pênc ça bikin. For i in range k print i û end vala ye. Niha em ê wîna jî yek lê zêde bikin. Belê. 1 2 3 4 5 niha em karin çap bikin. Em ê heftê jî ka biceribin. Heger ev bibê heft ev ê vêna hal bike. Vêna jî me hal kir. Ma çi heger rêz yek bê çendînî neh bê. Rêz çar bê divê ev şeş bê. Belê dibê. Ka em bikin. For rêz in range li vir neh hev heye heta nehê. Rêz pêşî dibê yek. Tam li vir jî hal bikim. Heger rêz rêza yekemîn bê divê neh çap bike. Rêz yeka divê ev deh kêm rêz bê. Rêz yek bê kê dibê neh. Rêz dido bê kê didê dibê heşt. Rêz çar bê ev dibê şeş. Dawî de ev heşt distênî. Rêz heşt bê ev dibê dido. Dibê em bîna deh bikin. Û rêz ê jimara dawî neh e. Ev dibê deh kêm neh dibê yek. Kê yek bê ew ê dawî de yek ça bike. Belê ka mîna ça bikin. Çima print nekir? Problem kî heye? Rêz kam print kê bêjin. Kê hertim kêmî yan jî nêrîng deha. Çima hertim nêrîng deha? Ev hertim sifra demek kî. Pardon. Çima wilo dibê? Em wîna bikin rê û hawlo bikin. Tişkî ecêb lê heye. Lê ka em dihê jê bihêlin û em dawî de divê print vala bikin. Belê divê em yek lê kêm bikin. Divê herê heta nehê. Pardon ev divê ev jê kêm bê. Ez bawerim. Belê niha çêbû. Belê, we dît, me wîna jî hal kir. Ez bawerim di mînak bo şixulê dorvan bes e. Niha hûn fêm dikin ku ev tişt çawa tê şixulandin. Me pêkariya dorvan kir. Me exercise li ser dorvan kir. Heta waneyekî din xwe baş binerin. Gelek spas.